Diyardiya koçberiyê ya ku li herêma Kurdî belav bûye, yek ji diyardiyên ku metirsiyekê mezin di nav civaka Kurdî di Sûrî de pêk aniye, ji ber ku bi hezara ji Kurdê Sûrî dest ji xaka welatê xwe berdan û berê xwe dan Ewropa û ev yek wê demografiya herêma Kurdî di Sûrî de biguhere. Ji ber ku kar tune ye, iqtisadiyen em bi şûn diketinê, îro ro em lê dinerin miletê me giş derketiye Stenbolê û çûye Kurdistanê û û li Tirkî, li Diyarbekir, li li welatê Tirkiye de giş bela bûne. A di da ev şerê ku îro di navbêna Kurda û Daiş de hinekî tevdemê û peye de yanî ev ev karê tecnîda îcbarî jî derxistin. Xort nîme gelek ji ber vî hawî çûn. Koçberiya kesên rola wan di civakê de sereke ye, wek bijîşk, dermansaz û roşinbîr. Bandoreke nîgatîf ew ê li ser civaka Kurdî di Sûrî de pêk bîne di pêşerojê de. Lê ev kes xuya nêdikin ku koçberbûna wan ji ber nearamiya ku li herêma Kurdî pêk hatî ji hemû aliyan. Ev sebeba hicrê tesîr gelkî me kir xasen li dextor û ev ciwanên bi serqeft gelkî tesîr me kir. Sebeb çi ye? Em îtîbar dibe Nexweşê me nivî nexweşa gelek gelek nexweşê me hen dirin Tirkî dirin Kurdistanê ji bo xwe îlac bike. Delîl ev sebeb çi bû? Sebebê wê esasî û nêviyê textorê me çûne ji ber ewdaa. Nakokiyên di navbera Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûrî û Tevdem û bi taybet piştî ku leşkerkirina neçar ji aliyê Rêberiya Xweserî hat ragihandin, bû sedemê ku bi hezara ji ciwanên Kurd koç bibin. Sedema ku ciwanên Kurd koç dibin, nakokiyên di navbera her du encuman ê Kurdî û di nerîna min de ew ê nearamiya rewşa aborî rola wê hebe koçberiya ciwanan. Neşteciyên Dirbêsiyê xuyanê kirin ku hin ji kesên koçber bûnin neçar man ku ew koçber bibin ji ber nearamiya rewşa wan ya aborî û ewlekarî ve, lê gotin hin kes ji yên koçber bûnin ji bo pêkaniya bercewendiyê xwe derketin Ewropa. Tê zanîn ku di dema dawî de hejmarek mezin ji ciwan û malbatên Kurd koç bûn û berê xwe danin Ewropa û ev yek wê bandora wê ya nîgatîv hebe li ser hebûna gelê Kurd di herêma Kurdî di Sûrî de di pêşerojê de. Lê pirsa giring ew e, gelo wê herdu encûmanên Kurdî dikaribin çi projeya pêk bîn di herêma Kurdî de ta ku dikaribin vê diyardiyê rawestînin. Se'dû Nisîn, Orient News, Dirbêsiyê.